Tewafuqî de ne. Nere gelkî baş e. Şêx Murşid El-Xiznewî ku piştî bavê wî ji hêla rejîma Be'sê ve hat qetilkirin û li Nerûcê bi cih bûbû, bi armanca ferhkirina xebatên ji bo avakirina yekrêziya Kurdî berê xwe da Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Ji bo nîqaşkirina giringiya avakirina yekrêziya Kurdî, Şêx Murşid Meşûq El-Xiznewî li hola Serdem a bajarê Hesekê bi xelkê re civiya. Di civînê de bi sedan welatiyên Hesekê, rewşenbîr, nivîskar û endamên saziyên sivîl û leşgerî beşdar bûn. Şêx Murşid li ser êş û azarên ku gelê Kurd bi salan re dikişîne axivî û behsa giringiya avakirina yekrêziya navmala Kurdî kir. Beşdarên civînê jî tekezî li ser avakirina yekrêziya Kurdî kirin û gotin, divê Kurd bi yek dengî derbasî proseya siyasî Sûriyê bibin. Ne gelkî sedî sed. Nameya Şêx jî û nameya civakê tevî di hundirê vê civînê de hat belîkirin. Tiştê ku civak dixwaze yekrêziya gelê Kurd. Yanî gereke hem yekrêzî di nava partiyên Kurdî çêbibe û dengê Kurda bi yek dengî derbasî çareseriya pirsgirêka Sûrî bibe. Beşdarên civînê piştrast kirin ku divê em destkeftiyê Şoreşa Rojavayê Kurdistanê biparêzin. Bi rastî jî îro miletê Kurd bi giştî bi hacetê yekîtiya xwe yê ji ber em qonax hesas û nazik derbas dibin. Heger îro em nebin yek ev destkeftiyên Kurda ku girtina heta naka bi rastî xeteriyê de ye. Ji ber wilo dixwazin ji hemû quwetê siyasî, partiyên me siyasî û ji milet û hemû kesî îro dawa yekîtiyê bikin. Civîn bi dirûşmeyên ji bo yekîtiya Kurdî û piştgiriya Hêzên Sûriyeyê Demokratîk Qesedê bi dawî bû.